Yani ji bo helwestên ku heyî, ev êrişên ku heyî, berxwedaniyê ku li hember wê têye meşandin, mirov dikare bêje berxwedaniyekî ku taybet bi destê jin, bi xwîna jin dîrokê dide nivîsandin. Yani tiştekî ku mirov bêje parastinê ku têye kirin rastî jî bê hempa ye. Parastinekî ku ne normal têye kirinê ev jî ji bo azadiyê xwegihandina xeta azadiyê ye. Helbet yani ne tenê wekî jinên şoreşger yan de jî jinên yekîneyên parastina jin em bêjin tenê em bigihînin xeta azadiya xwe terzî wîna ê ku em dikin ji bo tevahî jinên cîhanê ye. Em nikarin bêjin ku tenê ji bo jinên Kurd e yan de jî jinê Ereb e, Çerkez e, Xiristiyanî ye, Turkmanî ye. Terzê wîna ji bo tevahî jinên ku destdirêjî ser têye kirinê ser vê esasê ev parastin û berxwedaniya me yê ku her didome û xano dike û serkeftinê bi xwe re tîne. Ji bo vê jî yanî mirov dikare bêje ku her jinekî ku dikare parastinê xwe bike. Ne şert e ku sîleh tenê rabike. Şert e ku pir kes dikarin bi qelemê xwe, bi kevir avêtinekê jî dikarin parastinê xwe bikin. Lê tenê ji bo ku destdirêjî ser jin neyê kirinê, her jinek bikaribe bi îradeyê YPJ'ê xwe biparêze û ev tundî û destdirêjiyê ku li ser têne kirinê ji bo ku tune bike û qut bike, wenda bike. Her jinek dikare parastinê xwe bike li ser îradeyê berxwedaniyê ku li pira Qereqozaqê têye meşandin. Berxwedanê ku li Seda Tişrînê têye meşandin bi wê rihê, bi wê coşê her kes dikare parastina xwe bike û ev parastin berfireh bibe û bibe cîhanî. Ne tenê em bêjin di xeta şertê de têye meşandin tenê parastin li wir bibe. Di jiyanê de jî mirov dikare parastinê xwe bike. Her jinek dikare bike. Çi jinekî ku dayik be, xwişk be, bira be. Kî dibe bila bibe yanî kî dibe bila bibe her kes dikare parastinê xwe li ser esasê şerê ku têye meşandin em bêjin şerê çekdarî be şerê ku kîmyasalî be şerê ku em bêjin ev dronê ku têye lêdan yan de jî em bêjin kesên ku hedef têne girtinê ne şert e. Yanî dijmin vî dizane kî pêşengtiyê civakê me dike bi taybet jin be hedef dide girtinê. Ji ser vê esasê daxwaziya me, bangawaziya me ku her jinek bibe parastina xwe, malbetê xwe biparêze, dayikê xwe biparêze, birê xwe, xwişkê xwe, em bêjin her kesên derdorê xwe bide parastin û li ser vê esasê bi rihê YPJ'ê, bi rihê şerê ku heyî, berxwedaniyê ku heyî, li ser vê rihê her kes parastina xwe bike, daxwaziya me, bangawaziya me ev e ku. Helbet yanî mirov di serî de dikare bêje rihê ku şehîd Silava daye avakirin heta rojê îro têye meşandin 13 sal in ev rih têye jiyan kirin û her xanû dike û her berfirehtir dibe. Û ev mirov dikare bêje esil ev êrîş ne tenê ser civakê ne êrîşekî ku em bêjin bi şert û mercê ku heyî qirkirinê em bêjin elewiya be qirkirinê em bêjin Kesên cuda cuda bin, ev êrîş ne ser civakê, ev êrîş bi taybet li ser jin e. Ji ber ku dibînin ev hêza jin berfireh dibe, mastir dibe, îdeolojiya jin her kes xwe pê nû dike, her kes ji xaliyê ku hatiye kuştin, hatiye tunekirin xwe nû de ava dike ser vê îdeolojiyê. Li ser vê esasê mirov dikare bêje yanî ev êrîş li ser jin e. Ji ber ku ji hêza YPJ'ê tirsîn, ji jin esil bi tevahî jin mirov dikare bêje, jinekî ku parastinê xwe bike dijmin jê ditirse. Li ser vê esasî yanî ev şert û mercên ku heyî yan de jî ev biryarên ku derdixin êrîşê jin kirine. Tabî dema ku êrîşê jin têye kirinê êrîşê civakê giştî ye. Êrîşê em bêjin ji zarok de bigire heya ku kesên bi emir mezin. Yanî tevahî zimanan e, tevahî em bêjin civak e. Em nikarin bêjin tenê di kesayetên Kurd de derbasdar dikin, terzî wî ne. Di ser hemî jin têye meşandin. Yanî mirov dikare bêje ev tiştê ku biryarên ku derdixin bi taybet ji bo jin helbet yanî redkirine ji aliyê me de. Ser vê esasê jî ev berxwedaniyê ku tê meşandin redkirinê vê zihniyetê ye. Yanî em ne şerê kesayetî dikin. Em ne şerê ku kesên dewlemend yan de jî kesên ku xwe didin nasîn em ne şerê van dikin. Em şerê zihniyetê heyî dikin ku jin jî dikare û bûye yanî jin em nikarin bêjin ku dikare. Jin kiriye û bûye îrade û tevahî cîhanê hatiye belavkirin. Ev esasê ku têye êrîşkirin û qirkirinê ku têye kirin û tirsê ku bi taybet ji wekî hêza jin têye kirinê, yanê îro em dibînin cenazeyê hevalê me pê didin lîskandin. Yan de jî em bêjin destdirêjî ku li ser jinên civakê di nava civakê de têye kirin. Ev esil ne tiştekî ku em bêjin mezin dikine yan de jî hovîtî dikine. Terzê wîna mirov dikare bide nirxandin. Ev tirsê ku ji hêza jin dayîna kirinê ye. Ser vê esasî bi vî şeklî nêz dibin ku jin tevlî nebin, xwe bi hêz nekin, xwe bi îrade nekin. Ema terzê wîna mirov dikare bêje îro civaka me hemî bi we YPJ, îro civaka me hemî bi we Qesedê û li ser vê esasê, li ser vê rihê berxwedaniya xwe didin kirinê. Yanî dawî de mirov dikare vê bêje ku dîsa soza xwe em nû dikin bi rihê şerê ku tê meşandin, bi berxwedaniyê hevalên ku heta dawî lûtkeyê xwe yê xwînê dawî berxwedanî kirine û şehîd ketine, ser vê esasê ji gelê xwe re, tevahî civakê xwe re, ji tevahî jinên ku destdirêjî li ser têye kirinê ku em Mecbûr in parastina wan bikin ji ber ku em hêza parastina jin in, dawî de soza xwe em nû dikin û serkeftin dixwazin.